Gembuna rejeya baranê li kantona Kobaniyê bû sedema ku zadê ceh li gundên başûr û rojhilatê wê nepşêweyekî baş şîn bibe û rejeya herî birin ta niha ji hektarî re heyş çewal e. Divê salê de baran ne li gorî pêdiviya xakê bariya. Lewra zad li Kobaniyê pirkêm xuya ye. Bi taybetî li gundewarê başûr û rojhilatê wê ku xaka wê kêm av e ji çandiniyê re negelekî baş e. Rubara Çandiniyê li herêma Kobaniyê digihêje 163 hezar hektarî û bi tevahiya xwe bi zadên genim û ceh tê çandin. 10,000 hektar ji wan bi avdaniyê tê çandin û piraniya xwe li gundên derdora Çemê Feratê li Rojavayê kantonê ne. Lê xaka mayî hemû bejî ye. Zadê ceh rejeyeke baş ji çandiniya Kobaniyê digire. Lê îsal nepşêweyekî baş xuya dike û ta niha simbilên wê qam qutin û libên wê valan e. Lewra dêdahatiyên wê gelekî kêm bin. Palatiya zadê ceh bi derasan li rojhilatê başûrê Kobaniyê beriya çend rojan dest pê kir. Li gorî hin cotkarên herêmê kodahatî pir kêm in ji 1 ta 8 çewalî ji 1 hektarî re. Lê li gundên rojavayê wê digihêje 10 çewalan. Ji ber ku bi ava xwe pir zengîn e, her wiha xaka wê ji çandiniyê re geş e. Li gorî van encaman dê ziyaneke mezin li cotkaran bibe. Ji ber mûsimê wan di metirsiyê de ye û dê pereyên ku li çandiniyê xerc kirine dernexin. Lewra hin ji wan cotkaran paletî nekirin û tenê ew xak bi semat kirin, da ziyanên madî gelekî li wan nebin.